Merhaba zarokno. Ez îro çîroka dara sevê wera bixwînim. Ev çîrok Murat Dildar nivîsandiye. Ev ji bo Ûr Kaymaz û Ceylan Önkol diyarî kiriye ev dara sevê. Hebû tunebû li welatekî dûr axayekî pir dewlemend hebû. Navê wî axayê Neçîrvan axa bû. Baxçeyek wî xeşik û pir mezin hebû. Gul û kulîlkên reng bi reng di nav wî baxçeyê de şîn dibûn. Gava bîhna gulan li nav baxçe belav dibû, mirov ji wê bihna mest dibûn. Ji vî baxçeyê xeşik û mezin re digon baxçeyê hevtreng. Ji bo gul û kulîlkên baxçeyê hevtreng bîhn bikin û li rengê wan xeşik temaşe bikin, ji welatên dûr mirov dihatin dîtîna baxçeyê hevtreng. Ji bo gul û kulîlkên wî baxçeyê resîm bikin, wênesazan rengên xeyên herî xeşik hildibijartin û reng li rengan zêde dikirin. Ji bo li ser wî baxçeyê bibarin, dilopên baranê bi hev re diketin pêşbîrkê. Te digot ey baxçeyê hevtreng, pexçeyekî ji bihîştî ye, ota cennetê. Ev qas gulên xeşik û rengîn di baxçeyê hevtreng de hebûn ku bilbil şaş diman li ser kîjan gulê deynin û li ser kîjan gulê bixwînin. Kî di ber baxçeyê hevtrenga derbas dibûn, li ser ber disekînin û bi saetan li wî gulên rengîn temaşe dikirin. Gava gulek bimişkoviya, şêniyên gund wê bûyerî bi dev û zurneyê pîroz dikirin. Gava ji darên gulan pelek bi ber bayê bikete û biçûna, gundî hemû xemgîn dibûn û şîna wî datanîn. Her kesî gulên rengîn hez dikir, qîmet didan wan. Wek her kesî Neçîrvan axa jî qîmetekî mezin da wan gulên rengîn. Lêberê hezkirina wî ne ji ber xeşikbûn û bîhna wanê xeş bû. Ji ber ku Neçîrvan axa ev gul difirotin, ji wê firotina gelek zêr qezenç dikirin. Ji wan hez dikir ji bo gulên wê yên xeşik û rengîn bîstînin mirov diketin dorê bi kîsan zêr dirijandin ber Neçîrvan axa. Bi wî qeydeyê cî pir dewlemend bû. Neçîrvan axa bi wan zêrên dewlemend dibû û bi wan zêran jî xera qesrekê çêkirîbû. Di nav dewlemendiyekî mezin de jiyana xwe berdewam dikir, do xem û derdê wî tunebûn. Di nav baxçeyê hevtreng de darekî sevêya mezin hebû. Darekî xeşik û bi emr bû. Lê ji ber ku wê darê hindik sêv digirt, Neçîrvan axa qet jê hez nedikir. Her car dihat ber darê û jê re digot: Ez ê te bibirim. Lê ji ber ku bavê wî ev danîbû, dest wî lê nedigeriya. Dara sevê darek gelek xeşik bû, lê her sal bi tenê sê-çar heb sêv digirtin. Sedema wê ya ne xeşiyê bû, ne jî gurm bû. Sedema kêm sêvgirtinê wê ji ber hevatiyê bû. Gava bihar dihat û zîpik dibariyan, dara sevê şaxên xê bi ser gulên xeşik û rengîn
ve xar dikir û nedihî spîk li wan bikevin. Zipîk li şaxên dara sevê diketin û li ser şaxên dara sevê çi xas kulîlk hebûna diweşandin. Ji ber vê yekê kulîlkên dara sevê li per zipîkan diçûn û dara sevê her sal tenê sê çar hep sev digirtin. Lê ne xema dara sevê bû, ev hevala gulên rengîn bû û ji bo zipîk li pelên gulên nekevin dara sevê kulîlkên xwe feda dikir. Gulên rengîn ji vê fedekariya dara sevê jî bîr nedikirin û bînên xeyên herî xweş bi ser wê difirandin. Dara sevê û gulên rengîn li nav hevaltiyekî xweş da umrê xwe, jiyana xwe didonandin. Saet derbas bûn, bûn roj, roj derbas bûn, bûn meh û meh derbas bûn, dîza wexta spîkan dihat. Ewrên reş li ezman kom bûn, baran bi gurinî bi ser baxçeyê heftrengî vê bariya. Paşê zipîkên dest pê kir, zipîk bihîz dibariyan, ji ber zipîkê tu candar li derva nema. Gundî rêviya malên xwe û derî û paçayên xwe li ser heqê girtine bi tirsan. Kêzik û kurmoriyê xwe spartin bin keviran. Çûçûkan di hêlînan da çêlikên xwe girtin bin baskên xwe. Maran xa li dora çêlikên xwe kirin kilor. Golûk û berxikên bûçûk xetin nav dê û bavên xwe da fêşartî bûn. Wextê dît ku zipik dibara, darê sevê jî ji bo parastina hevalên xeyên rengîn şaxên xwe bi ser wan we xwe kirin, şaxên xwe li ser wan kirin mîna sowanekî û nehîşt tu zirar bigihîşe gulan. Lê zipîk wek carek berê nepûçûk bûn, her yek mîna kevirek jî jor wê dihatin xwarê û li ser çi biketana hûr hûrî dikirin. Bi saetan zipik bariyan û bariyan. Wextê sekinî erd ji zipîkan spî bûbû, te digot qey berf bariye. Lê di nav baxçeyê Nêçîrvan axa da zipêkek jî tune bû. Çawa dibe gelo. Dara sevê wek qehremenekî xwe ji bo hevalên xwe kirîbû sîwan û ev jî zipîkan mîna keviran parastî bûn. Lê zipîk îcar tu kulîlk jî li ser dara sevê nehîştî bûn. Dara sevê jî ji bo gulên rengîn biparêze wek carên berê kulîlkên xwe feda kirîbû û îcar bê kulîlk mabû. Xolamê Nêçîrvan axa her roj gul diçipandin û ev dibirin li çarşîyê difirotin. Rojê dîsa Nêçîrvan axa gulan bi xolamê xwe re şandibû çarşî û hemû hatibûn firotin. Di nava gulên rengîn de rûniştibû ew cî qafexa vedixwar, kêfa wî li çî bû. Lê gava çavên wî bi dara sevê ketin, kêfa wî di çî da şikiya. Dara her sal sê çar hep sev digirtin, îsal bê sev mabû. Nêçîrvan axa hinek li dora dorê dara sevê çû û hat. Ji xwe re fikiriye û got: ev dara beredayî bela sebeb li wê derê çi digire? Eger ez vê bibirim û li şûna wî
gulenu deynim ez ê karî bûm hîn zêdetir zêran qezenc bikim. Tura Gazî Baxçıvanê xwe kir û wê ra got. Zû were dara sevê bibirin û şûna wê gulên nû deynin. Baxçevan ji biçûktiya xwe wê karê baxçe dikir. Mirovekî baqil û zana bû. Ji Navçîrvan axa ra got. Axayê min, wê darê sevê nebire, darbirîn gunah e û tiştek ne baş e. Zirara wê ji me ra tune ye. Ev yadîgara bavê te ye. Lê Nêçîrvan axa ev guhdarî nekir. Ji bo ji gulên nû rê cîveke û ji bo zêdetir zêran qezenc bike. Tenê wî fikiriya. Dara sevê da birîn û ji bo şewita kir êzing. Gawa dara sevê birîn gulên rengîn bêdeng giriyan û hêsî rijandin. Lê nikaribûn li ber birîna dara sevê bisekinin mixabin. Di şevekî tarî da piştekî her kes çûn ra zanê, gulê rengîn bi hev ra ji bo dara sevê şîn danîn, bi hev ra ji bo hevala xwe bêdeng giriyan. Gula sor hat ziman û got. Hemû gulê sor, zer, hemû tê ziman û xeber didin bo dara sevê. Em ê binêrin hele ew gula sor cara yekem çi dibêje, em beşa duyemîn de hev bibînin. Heta wê gavê bimînin xeşiyê da.